Silav qutabêt berêz hêvîdarim ke baş bin inşallah. Her wekî me soza geh got da bît piştî wezaretê biryar da xwendin bîte online. Em jî dê rabîn dirustkirina vîdeoyê pola dihê zanistî bi şêweyekî ferî bo hemû qutabiyan. Her qut hêvîdarim şê me fa jê bibînin û ji bîr nekin jî me grûpekê çêkirine telegramê her qutabekî duêt pisyar hebî sebaret babetê şêt bêt û grûpê da beşdar bîtin. Înşallah û grûpê jî dê bo hûn got zêtirîn wext dê hinêrim înşallah ge xwedê hez kir. Cayekî me got em got înşallah nûke em dê dest pê kenin beşê şeşê. Her qutabiyek vîdyo tên ser beşê çû borî jî şêt bo me nameyekê pinêtin grûpê da seyda bo me filan vîdyo çêke înşallah di rojanê dahatû da dê wan jî bo hûn got çêkin. Bes cokên wekî em heta dê beşê şeşê xilas kin paşê ke ge xwedê hez kir dê zorî neçîne beşê dîke jî. Ca beşê şeşê ku çi wane nîne lê hemî yek wane ye xir pêk we bes beşê şeşê ye. Bijneyê yasayên dataştawê. Bijneyê yasayên dataştawê. Yekî li tiştê girê me ye hey nav babetê dataştawê de ku ew jî larê rastehê. Lar çi ye pênasa lar e? Bijê de heke rastehêlek heke rastehêleke ne stûn bi du xalan de rat borît û larê wê ku dibîte bi hêma êm hêma dikin dibîte wa yeksan e û yanî afan êm yeksan e wa ya duyekem wa yekê dabeşê eksa duyekemê eksa yekê demê eksa yekê yeksane bidin eksa duyê mexsed pê çi gelê taleba du tewerê te tewerê ekis û tewerê way me ye Temam bira. Bo nimûne bêşe te rastiyêleke du xana da radborî. Bo nimûne dibêjin ew e x o yekê û y o yekê. Ew e dibêjin xalek. Û x o duyê me hey x o duyê û y o duyê jî me hey. Bo nimûne ew e jî xala duyê. Bijî rastihêleke ê ne stûn e. Demê du xala da radborî din. Ew e du xala da raborî. Ew e jî xalêt me. Temam bira? Baş e. Ev hêma çi tê tevkirin? Ev hêmayê êm. Lar. Ev hêmayê êm. Baş e. Em dê çito Vê yasayê dê bi xwe çêke an ew yasa çito hatiye? Xutabiyê berz, em dibêjin il xala eksa yekê heta eksa duyê. Eksa yekê heta eksa duyê heta ê re. Ew ê fîzyoyê dixwînin bêjin delta êkis bêjinê. Çi dibêjîtin? Eksa du yeksan e eksa duyê kemî eksa yekê. Eksa duyê kemî eksa yekê. Û her wiha lêre dîsa waya yekê. Heta waya duyê. Heta êre. Ew ê ji çi fîzoyê dibêjinê delta y. Çi dibêjîtin? Dibêjin waya duyê kemî waya yekê. Waya duyê kem waya yekê. Bo çi em ji mala mezin kem ya kişke kin da mucebê te de ye. Ji mala mezin kem ya kişke. Waya duyê kemî waya yekê da bo me mucebê te de ye. Kewate be lar dê bîte çi ew lar e? Ew e. Lar dê bîte çi? Lar dê bîte. Delta y dabeşî delta x. Dibite delta y dabeşî delta x. Kewate encamê diçê te dere lare ku bîte delta y ser delta x dibite lar yeksan e y ya duyê ku delta y ye y ya duyê kem y ya yekê dabeşî delta x delta x ji çi bijîtin x ya duyê Jê biçît êksa yekê. Ha bi şikle dê bi xwe yasa larî nede. Êca te çend êkis hebin bo nimûne ber xwe dê wêne êksa yekê waya yekê êksa duyê waya duyê. Tu şê bere xwe dê me ji bîneke lazim e goşa 90 bo te diriz bîtin. Hê goşa 90 lazim e bo te diriz bîtin. Ew goşa 90 e. Temam te beramber yê bîte jê. Diriz e bira. Ew pişê yengê bere xwe dê ca te çend êkis hebin û bi şiklê Delta x yeksan e x a du kem x a yekê hewa ji dibîte çi y delta y yeksan e y a du kem y a yekê ew de bişkile bi xwe lare înîne derê bişkile de bi xwe lar îne derê temam qutabê berêz ew de bişkile bi xwe dê larî ne dê ca te çend xwe lazim berê xwe de nimûne bo nimûne te du sê goşeyê te ya sê goşeke dê ya sê goşeke dê em dê şû larê wê hindê îne derê bişkile wê hindê Wê di şûnê de bi şiklê gelê talaba dê bijîn lar yeksan in. Waya sê yekem waya duyê, waya sê yekem waya duyê dabeşê eksa sê yekem eksa duyê û her wiha dê bijîn an ew ew sê goşa kesik. Waya çarê kemê waya yekê, waya çarê kem waya yekê yeksan e wa eksa çarê kem eksa yekê. Îcar te çend xal hebin. Micaret eksa yekî û eksa duyê wa yekî wê wa duyê wa ya sê bişkile micaret hêman e. Temam bira? E bo şekil em dê bixwe ya sa lare îne derê ku bîne larê raste ê. Mercekê got eksa yekê yeksane bit eksa duyê. Bo eksa yekê yeksane bi eksa duyê ewa dihêne înşallah ka bo çi el babetê nû kedî wê înşallah dihêne ka bo çi tibê eksa yekê yeksane biten eksa duyê. Baş e. Nûke dihên xutabiyê berêz dihên bêjîn şêweyên cuda yên hawkêşê û şêweyên duca yên hawkêşê û yên lalê rastê. Ewil şêwaz me heye xutabiyê berêz şêwazê hawkêşê giştî. Ser şêwazê giştî. Ser şêwazê giştî çi ye? AX ku BY ku mîsî yeksan û sifir. Yan jî tu şê bêje AX ku mî BY yeksan hepsî jî her dirist e. Her şêwazê giştî ye. Temam? Her du şêwaz her şêwazê giştî ne. Bes çi bêjî mercekî rotê A ku mî rotê B yeksan nebîtin bi sifir. Yanî nabît A û B her du wêkra bi sifir bin. Baş e bira nabît A û B her du wêkra bi sifir bin. Û ya sal lar dê bide çi ewa zora mîn bin. Lar dê bide yeksana çi? Salb ay li ser bî. Lar yeksana salb ay li ser bî ewê yasayê dê ji ber ken xuta bêt berêz. Ewê yasayê dê ji ber ken. Lar yeksana salb ay li ser bî. Eca şêwazê giştî du şêwaz me te hê. Bi şikile heger te dît aristê te çepe here rast e. Wênê te wextê tu tê wênê bîrkarê çepe dişe rast e hê. Bi şikile. Ay êkis ku bî ay kusî Hingî larê te zanim jimareke çend mûceb e. Larê te jimareke mûceb e. Kengî wextê te dê rasteyê te bişkilê çû. Min kendî şû wê meselen wê ewî dî û wêne dê bi xwe yasa wê dî çêke. Bo nimûne em dê bijîn ew xale ew xale dê bijîn ew xale bo nimûne ew xale hê ewa dê bijîn X a yekê ye û Y a yekê ye. Û ew xale jî dê bijîn çi? Bo nimûne X a duyê Y a duyê ye. Baş e? Min kendî şû lalê çêke nîvte lal yeksan e. Y a duyê kem Y a yekê dabeşê X a duyê kem X a yekê. Baş e. Bo nimûne heke bijîn êrê ki sifir e bo nimûne Y şeş e. Û êre jî êki sifir efen êre êki şeş e Y sifir e. Bes êre bo nimûne êre êki sifir e Y sê ye. Berê xwe dê nûke çito dihête derê mûceb. Bi şekilde berê xwe dê dê bijîn û lar yeksan e. Waya duyê, waya duyê çend e? Sê ye. Sê. Kemî waya yekê. Waya yekê çend e? Sifir e. Dabeşî. Eksa yekê. Eksa yekê çi ev eksa duyê. Eksa duyê çend e? Sifir. Kemî eksa yekê. Eksa yekê efwan şeş eksa yekê. Eksa yekê. Me got ka carekê di dawkên efwan dê bijîn yeksan e. Waya duyê waya duyê sê ye. Kemî waya yekê kemî sifir. Dabeşî eksa duyê sifir e. Kemî eksa yekê. Eksa yekê şeş e. Dibavî te derî. Efen ewa salim şeşe xuda biyê bere. Xuda biyê bere. Bo nimûne dê bijîn x û yekê ewa salim şeşe. Û waya me jî sifir e. Çike ya hatiye destê çepê wê. Baş e. Ka hatiye salib şeş û sifir. Û eksa duyê, eksa duyê çend e? Eksa me sifir, çike ew xala berber sifira eksê ye. Û dê bo nimûne bijîn waya me sê ye. Nika dê bijîn la yeksan e. Waya duyê, waya duyê çend e? Sê ye. Kemî waya yekê sifir. Dabeşî waya yekê sifir e. Eksa duyê, eksa duyê sifir. Kemî eksa yekê, eksa yekê çend e? Salib şeş e. O dê bite yeksan e. Sê kemî sifir sê, salib caranî salib ew her du bite muceb yanî sifir komî şeş dê bite şeş. Û sê ser şeş bite çend? Yek ser du. Berê xwe de yek ser du nîşana wê çi ye? Mûceb e. Lewma we dibêjin dibîte çi dibîte? Mûceb. Temam birayê? Kewate her wextekî dî aristê te, rasteyêna te li çepê çû rast e û jê hev çû bizane dibîte mûceb. Bes tu kê ew e. Ya bilekis bê çepê hatiye bo rastê çû bes ê hatiye xwarê. Kewate tu bîya lal êre çi bîtin lal jimareke Mû esale bîtin. Bo nimûne dê bijîn gelê telebe ewe xalek e û ewe jî xalek e. Yan hinde xalê dî dê ben. Bo nimûne ewe dê ben û dê wê xalê ben. Yanî şerdê îla ser tewerê bî. Dê bo nimûne bijîn ewe X a yekê Y a yekê. Wane X bo nimûne yek du dê bijîn ewe bo nimûne beramber du ye. Kewate X a me du ye. Baş e yek du ewe jî beramber Y a me du ye. Û ewe. Yek, du, sê, çar. Bo nimûne ev xale eksa me çar e. Baş e, yek, waya me jî yek e. Nûke deyin em dişû larî ne hê nûke wextî bo sal bête derê. Larê me dibite yeksana çi lar? Waya duyê kem waya yekê dabeşê eksa duyê kem eksa yekê. Û yeksan e. Bo nimûne heger ew eksa yekê bîtin Baş e, ewa ji waya yekê. Ewa dibîte çi eksa duyê? Ewa ji bîte waya duyê. Tamam bira nike waya waya duyê. Waya duyê çend e yek e. Yek. Kemî waya duyê. Waya duyê yek e. Kem waya yekê. Waya yekê jî duye. Yeksan eksa duyê. Eksa duyê çar e. Kemî eksa yekê. Eksa yekê jî çend e? Duye. O debîte yeksan e. Yê kemî du salib yek. Û çar kemî du dibîte muceb du. Ê salib yek dabeşê du ku bîte salib yek ser du yan jî salib 0.5. Kewate encam çi hate derê? Salib. Bo çi çunke rastî hêla me ya me çepê bo rastî buxarê te de lewma larê me herdem dihête derê jimareke Salib. Baş e qutabiyê berêz îca wê hê ji bîr neke. Kewate şêweyê giştî me got yan dê larê me bîte muceb yan dê bîte larê me bîte salib. Heger bi şikilê çû bizane li çepê bo rastê jê her çû dê bîte muceb li çepê bo rastê jûr de hat dê bîte çi dê bîte salib. Temam bira. Ewa şêwazê yekê a şêweyê hawkêşeyê giştî. Nûke dihêne dihêne şêwazê duyê. Qutabiyê berêz. Şêwazê duyê. Baş e. Bêjîn şêwazê duyê hawkêşa rastehêla stûn. Şêwazê duyê hawkêşa rastehêla stûn. Ew çitûr e? Stûn. Demê x a yekê hesab bît, x hesab x a yekê. Demê xala x a yekê y a yekê zarra bît û lar dibîta çi pênasenekî dî. Eger bîran got bê te me nivîsî bî ya sa lar wextê me lar dinivîsî y êm yeksan e y a duyê kem y a yekê dabeşê x a duyê kem x a yekê me merce got me got x x yeksan nebîtin x a yekê yeksan nebîtin x a duyê me ew merce nivîsiya bo bo nimûne gelê telebe heger nû ke her du yeksan bîn ê çika bêjin şêwazê hewkêşa rastê rast tune. Heger her du yeksan bin, bo nimûne, ew xala me birê salib eksa yekê, çunke eksa me salib e û waya yekê. Baş e, were xalekê dî bibe. Bo nimûne em dê wê xalê bin. Em dê hên li wê xalê bin. Ew xala me bir. Baş e. Ewa jî dibêjin çi? Her dibêjin salib eksa yekê û dibîte waya duyê. Sal bi ekso duy efwan. Her dibî de waya waya duy. Yani kewate ekso yekê ekso duy her du ekson çunke kena seyr rasteyê. Ew rasteyê de beramber bo min ew ekse. Her dibî de ekso yekê ew jî. Kewate ew jî ekso yekê. Her du ekso yekê. Baş e. Nuke gerem bên larê wê bîn nêderê. Lar dibî de çi yekson e. Dê bijîn waya duyê Ê bo nimûne em dê xalê danîn. Ew eksa me çend e? Ew yek ew e dibêjin meselen du ye. Ew e dibêjin du ye. An yek û nîv e. Dibêjin ew e yek û nîv e. Kewate xala me eksa me yek û nîv, waya me dibêjin yek. Baş e. Eksa me yek û nîv, waya me dibêjin sê. Nûke dê qutabê berêz. Dibêjin waya duyê anku waya duyê yek. Kemî waya yekê sê. Dabeşê eksa duyê eksa duyê çend e? 1.5. Kemî yeksan yekê ew ji her dîsa 1.5 e. Ew dê bite yeksan e. Yekemî du salib yekemî sê salib du. 1.5 kemî 1.5 dê bite sifir. Jimara se sifir çi ye? Pênase nekiriye. Lewma em bêjin wextê me me ji got yeksa me yeksa be yeksa dê çike di jêreke te sifir yeksa yeksa dê kem yeksa yekê hê di jêreke te sifir larê me dê bite pênase nekirî. Lewma ji bîr nekey lazim e lazim e wê dî çi yeksa yekê yeksa be yeksa duyê her wextekî pisyar bo te hat yeksa yekê yeksa be yeksa duyê yekser dê bijî lar pênase nekiriye û hawkêşa te biha yeksê çend dabîte te rastî hêla te dê bi stûn hête nivîsîn. Me pênasê jî de got me got rastî hêleke ne stûn e li du xala de rat borîte. Tamam bira? Ew e ew. Heger em bên berê xwe dê heger wê carê birexibe dîsa nefsê çi te madem hê rastî hêla me stûn e yekser lalê me dê bide pênase nekirî. Yekser lalê me dê bide pênase nekirî. Ewa şêwazê duyê çi bêjne bêjne şêwazê hawkişa rastî hêla stûn. Temam bira, la daima çi la lar daima tê da pênase nekî ejbî neke. Îca çi wênê merasê ra te ez jimarên eksê bîtin rexê çepê bît yê tewerê wa yan jî rexê rastê el tewerê way bît anku eksê di mûceb in larê te her du şêwaza dê bîte pênase nekirî. Dabîne şêwazê sê ye. Û tabî berêzabîne şêwazê sê ye. Dabîne şêwazê sê ye. Baş. Dabîne şêwazê sê ye. Tamam. Şêwazê sê qutabiyê berêz diyalo. Şêwazê sê çi bi hawkêşeya şêwe hawkêşeya rastiyel asoyî ya dîke stûnî bî. Ve carê diçine çi diçine hawkêşeya asoyî. Demê waya yekê yeksan wa yeksan bi waya yekê. Demê xala eksa yekê wa yekê de rat borî eksa yekê wa yekê de rat borî û la dibîte tê de çend dibîte sifir. Êre jî Her wextekî şêweya hawkêşa rastê li asoyî hat, lar dê bîte çi dê bîte sifir. Bo dibîte sifir, çi dibîte sifir? Qutabî ê berez. Berê xwe de ew e jêr tewerê êks in. Bo nimûne dibêjin yek du. Bo nimûne ew ê êksa me du ye. Dibêjin êksa me, xala me êksa me du ye. Efan salib du ye. Çike rexê çepê ye. Waya me çend e? Bo nimûne waya me jî dibêjin yek du. Waya me jî salib du ye. Baş e, waya me jî salib du ye. Ew e ew. Heger em ê xaleke dî wergirî. Bo nimûne xaleke dî wê wergirî. Ew xala jî me wergirt. Eksa ew e salib du ye me got. Eksa me salib yek. Ew e eksa me salib yek. Waya me çend e? Waya me her dîte salib du. Kewate her du wa yeksan in ê salib yek û salib salib du salib du. Baş e. Me got heger her du wa yeksan bin ku bêjin şêweyê rastê li asûyî. Larê me dî bite çi? Lar yeksan e nûke. Waya duyê keyfa xwe ye kîşkê tê yek du jî çi mişkîle niye. Waya duyê salib du. Kemî waya yekê kemî salib du dabeşê eksa yekê salib yek. Kemî eksa duyê eksa duyê jî salib du û yeksan e. Salib caranî salib ewa her du caran ke digelê bire muceb yanî salib du komî du dê bîte salib du komî du dabeşî salib yek ewa jî salib caranî salib bîte muceb bîte muceb du nuke du kemî du sıfır salib du komî salib yek komî du dê bîte yek sıfır dabeş yek dê encam bîte sıfır kewate Daîmen larê me çi dibîte sifir. Her wextekî çi rastihêla te ya asoyî bîtin larê me dibîte sifir. Baş e bira. Nika eger bê se teweri bîtin nefsî çi te? Eger se teweri jî bîte nefsî çi te? Bo nimûne xala me eksa yekê wa yekê yek du. Bo nimûne eksa me êre du ye. Ev xale ekiz du ye. Way çend e? Yek du sê. Meselen sê ye. Baş e bira. Were yere xaleke dî be. Ba nimûne ew e yek me got du. Wekî eksa me yekê be ew e yek. Eksa me yek ew ê xalê be. Waya me çend e? Yek du sê. Waya me jî sê. Wekî her du way yeksan in. Wextê her du way yeksan bin nuke larê wan e dê bite sifir. Bo çikû her du way yeksan in. An jî rastehêla me rastehêleke asûyî ye. Dê bite lar yeksan e. Waya duyê sê. Anku waya duyê dibêjin dirist e sê. Kemî waya yekê, kemî sê, dabeşî eksa duyê yek, kemî eksa yekê du. Sê kemî sê dibîte sifir, yek kemî du dibîte salib yek. Ê sifir dabeşî salib yek dibîte sifir. Ji bîr nekey ê her wextekê rastxêre de asûyî bîtin yekser layê te dê bîte sifir. Ew ê hê jî ji bîr nekey. Baş e. Ew jî çû. Nuke diçîne çi şêwazê çarê. Diçîne şêwazê çarê hege xwedî hez kin. Şêwazê çarê de gel nimûne bo wişa ekin. Baş e. Bêşte te hawkêşe şêweya hawkêşe rasteyêna larê xal. Lar xal. Ewa yasa dê wê ji ber tên xuta bêt berez. Larê xal ewa yasa ew ye. Ev hêndê ji ber ke. û dê gengû jî dabît heta sefa duwanzdeh eger xwedê hez ke yanzdeh ewa xêlê gengû dabît. Yasa çi dibêje ewa kêşa larê xal. Way kemî waya yekê yeksan em caran x kemî x a yekê demê xala x a yekê waya yekê zara bît yanî xaleke date û la jî date. Baş e ewa ew. Şêwazê ew kêşa rastehêla larê ê ku dibirîna stûnî. Ewa jî bêjin ê ku dibirîna stûnî. Baş e ew ê jî dê wekî navê xwe ji ber ke xuta bêt berêz. Wa yeksan êm ê kes komî bî. Demê sifir û bî hê sifir û bî çi ye? Sifir û bî ew sifir e. Xala ê ku dibirîno stûnî bît û êm larê wê bît. Ew êm lar e yekser baş e ew êm e. Yekser ew êm e lar e ew dibîte lar. Çike me got hêmayê larê çi êm e û sifir û bî ê ku dibirîna stûnî ye. Meqsed pê çi ê ku dibirîna stûnî ye? Em bijîn ê ku dibirîna stûnî em eksê dikene sifir. Rane ê ku dibirîna stûnî em eksê dikene sifir. Ê wextê yekê sifir bît yanî ew beşe ya beşe xê sifir bezî çi mînte way dê mîntewe bî way dê mîntewe bî tinê wextê bîye bî kewte sifir û bî ewe dê bîte çi dê bîte xaleyê ku dibirîna sitoniye. Eca nimûne ta yekê qutabê berêz. Lariya van rastê enê li xwarê û xaleyê ku dibirîna sitoniyê diyar bike. Çi çi layê diyar bike û xalê ku dibirîn ê ku dibirîna stûnî. Baş e dem bêne ya yekê. Ew e ya yekê ye. Wa yeksan e sê kes kemî yek. Ew e ya yekê. Wa yeksan e sê kes kemî yek. Xuta bîr berez ew şêwaz e ser çi şêwaz e? Bere xwedî ew şêwaz e. Ser çi şêwaz e? Ser şêwazê layê ê ku dibirîna stûnî ye. Bo wa yeksan e em ê kes ku bî. Wa yeksan e, sê ekis kemî bî yanî êm ekis ku bî kewate ewa êm ewa sê ye û ewa jî dê bîte bî. Baş e noke dêm bêjîn. Kewate bahayê larê çend e lar? Lar yeksan e. Ji mara gê êmê de çend e yanî gê eksê de çend e sê ye. Ewa lar dê bîte sê. Bexanayê ku dibirina stûnî wextê êkê sifir bî. Êkê dibirina stûnî êkê dibirina stûnî yanî êkê sifir. Êkê sifir yanî tu dê vêxirê ke sifir ya wexit dê çî. Dê çi mîn te we. Way êkê dibirina stûnî ka dabû te binivîsim. Êkê dibirina stûnî êkû Du birîna stûnî em bijîn êkî sifir e. Madem êkî sifir e yanî kewate ewa xi sifir e. Ê yekser yanî dê wê beşê ew beş êkizge dabî tu dê wê hoye de. Di çi mînte gote? Dê mînte ewa way tune way jî çend e? Ewa way dê mînte ewa salib yek. Kewate êkî sifir way salib yek. Ew waye bîte çi bîte bihayê bîye. Dîv yasayê bîte bihayê bîye. Kewate êko dibirîna stûnî êkî sifir way salib yek ye. Ewa şêwazê çi? Şêwazê pêncî êko dibirîna hawkêşa rastehêla larî êko dibirîna stûnî. Tamam bira? Ewa ew çû. Dabî nenoke yê duyê. Bere xwe derê xwe tabî beresiya duyê. Ya duyê du way du way kemî efan du ekis du ekis du ekis jê biçît way yeksan nefsê. Ewa ser çi şêwaz e? Ewa me got ew ewa ser şêwazê ewa li ser şêwazê giştî ye. Li ser şêwazê giştî ye. Baş e. Me şû zanî giştî ye. Çike şêwazê giştî çi dibêjitin? Dibêjitin AX ku BY yeksan e bi C. Hê ser şêwazê giştî ye. Nûke em dê şû larî nederê. Me yasayek date. Me got dê wê yasayê ji ber kir. Salib A li ser B. O yeksan e. Salib A. Bihayê A'yê çend e? Diyê X'ê de A ye. Du. Li ser B. Bihayê B'yê çend e? Yek ye bes niha te nivîsîn ji bîr neke. Ew bi nîşane we. Salib P. Û salib du dabeşî salib P dibîte muceb du. Kewate bihayê A'yê dibîte çi? Dibîte muceb du. Bihayê A'yê dibîte çi? Dibîte muceb du. Ew me çi îna derê efen bihayê lar e. Ew lar me îna derê. Nike dê ne ya dike. Ya dike daxwaza çi dike? Ê ku dibirîna stûnê. Ê ku dibirîna stûnê me got çi ye? Êkê sifir. Yekser yekser kene sifir. Wextê te yekser kene sifir xuta bêt berêz mexsed pê çi tu yekser kene sifir. Ê yani yekser tu dê wê yekê sifir. Ew wê xirê dike ya sifir yek nexe. Dê bite çi? Dê bite çi mîntewa? Dê mîntewa salib y yeksane bi sê. Salib y yeksane bi sê. Ê di her dore xwe. Her dore xwe caranî Caranî salê bîkeke. Bo dê caran salê bîkeke de ew waya bibîte muceb. Çike tu bê way mucebî. Û dê bîte çi? Dê bîte yeksane ê. Salê pê caranî way, salê way dê bîte muceb way yeksane. Salê pê caranî sê dê bîte salib sê. Kewate xala yekê du birîna stûnî çend? Yekê sifir way salib sê. Ku ew salib sê bîte bihayê bîye. Ew salib sê bîte çi? Bîte bihayê bîye. Tamam bira? Ew ew jî çû. Nike deyîne ya sêyê. Ya sê çi bijîte qutabê berêz? Ya sêyê bijîtin çar way jê biçî du êkis yeksane donze. Tamam bira? Çar way jê biçî du êkis yeksane ev donze. Nike ser çi şêwaze dîsa ser şêwazê giştiye. Ey êkis ku bî way yeksane ev sî ser şêwazê giştiye. Nike em dihên lari bixwînî derê. Lar yeksane. Qanûna bîta salib ey li ser bî. Û yeksane Salib ey. Ji bîneke lêre. Bihayê eyê çend e? Xwe tu nabijê wila ewilê hate gelek xwe tu bixele wila ewilê hate ewa salib eye. Ne. Daîma ji bîneke ya diye eksê de. Ew eye. Çika me bijê em ey ekis ku bî way. Ya diye way de bîye ke ew te ey kîş ya diye eksê de. Diye eksê de çend e salib duye. Dê bîte salib du. Baş e. Dabeşî Dabeşî çi bî? Bihayê bîyê çend e? Ewa bihayê bî gew wayê da dibîte çar û yeksan e. Salib caranî salib du dibîte muceb du dabeşî çar. Û du dabeşî çar her duka şiyana dabeşbûnê. Tu şê her duka dabeşî duyê bikey. Dabeşî du dabeşî du. Qutabî berêz wextê tu tê wî dabeşî ji çi tê tu her duka sero jêrek Dabeşî nefsê jimareke. Ne eşê bêje wela ez ê bi xwe wê dabeşî çarê kem wê dabeşî duyê kem ne. Dibe her duka. Tê hêra dabeşî duyê ke tibe tu hêrê jî dabeşî duyê bike. Baş e. Du dabeşî du dibîte yek, çar dabeşî du jî dibîte du an jî eger tu hasîbê şêke dibû te hête dayê 0.5 0.5. Baş e bira ew ew jî ço. Diçim întihan ê ku dibirîn. Ê ku dibirîna stûnî. Nûke dibijîn. Ê ku dibirîna stûnî. Ê ku dibirîna stûnî. Em çi tiştê dikeyne sifir? Ê ku dibirîna stûnî em eksê dikeyne sifir. Nûke qutabiyê berêz ewa yanî xi sifir bî ewa çû. Çi mabû te? Çar way Dimîn tewa yeksan e donze. Her du re xwe dabeşî çarê bike. Bo çi dê dabeşî çarê ke? Dabeşî çar, dabeşî çar. Sey da bo çima dabeşî donzê nekir? Em dê dabeşî wê jimarê kin ya diya wayê da. Da ma way tune bimîtin. Jimara diya wayê jî da çar e. Lema em dê dabeşî çarê kin. Way dê tune mîn tewa yeksan e. Donze dabeşî çar dê bîte sê. Kewate êko dibê ranstonî. Êkê sifir way sê. Ku ew sê ye bîte bihayê bîye. Baş e qutabîyê berêz ew e ser nimûna we yekê xala çavdêrî anku bi zavê bike em ê çavreyên ku hin bo me bersiva rêken di grûpê de baş in bi zavê bike ew bo ku qutabîyê berêz hê ew hesê bi zavê bike ew bo hingone. Bo me grûp da cewabê xwe rêkin ka ci bersiva kê dirust e û bersiva kê dirust nîne. Heta waneke dî heta parçeke dî elbet şişê geyîne hûn got Bin çavdêra Xwedê bin înşallah parastî dinyayê û qiyametê bin ya Rabbî Xwedê înşallah ew wez'ê Şerqil Ewsat xêr ke tê de înşallah me jê parêzîtin Kurdistana me selamet û aram bîtin ya Rabbî xelkê me yê xweştiwî heme selamet bîtin înşallah ji dîr bin her mişkîlekê û nexweşiyekê ya Rabbî her serkewtî bî înşallah.